Sura ya min ev e. Mesela hinges te taqîb dikim tê bijî sosyalîst û komûnîst û demokrat. Yanî çi mesela va tu welê va tişta dibêjî? Na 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 bila bêjî. Çima we wiya vêt ya? Şinamê bila bêjî. Tamam me fêm kir me pirsa wî fêm kir tamam. Ha me pirsa wî fêm kir tamam. Erê. Seydayim Çi mesela wa ye? Aleyküm selam. Ka cevaba wî bidim. Ka misade bikin. A cevaba wî bidim. Te çima ya hema te bê komünîst û sosyalîst û laîq û demokrat çi mesela va ye? Heyran çawa çi mesela wa ye? Li ser erdan Allah Teala dînê Allah Teala qebûl nakin dînekî dî ji xwe re derxistina. Evana taxût in. Qanûn û nîzameke, destûreke, prensîbeke, qanûneke dijî qanûnê Allah Teala ye. İslam dînê Allah Teala ye. Ji hemû pêxembera re İslam hatiye. Yek gayeke va pêxembera heye. Ji Adem pêxember heta pêxemberê dawî Muhammed aleyhissalatu vesselam. Yek daweke pêxember. Yanî pêxember hatina dawa hemûan yek e. Çi ya? La ilahe illallah. Yanî ji Allah pêva em îlaha qebûl nakin. Yanî wan îlahê ku hene ji xeyrî Allah em wan red dikin. Yanî her dewrê de hinek qanûn û nîzam serok û mezin hebûne ku ser serê însana dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam çêkirine. Qîma Allah Teala nayê ku li ser erda wî yek rabê. Heyra vana Dînê xeyrî Allah Teala dîn çêkirine. Ê Allah Teala va dîna qebûl nake. Van îlahê sixtet bê red bikin înkar bikin. Dawa hemû pêxembera ev a. Ê alim warisê pêxember hakem biram em bê em warisê pêxember em alim in mecbûr in em jî çi bikin wana red bikin înkar bikin. Îro laîqlix çi ye mane wê? Divê bila dîn eleqa xwe me newênê yaw. Yanî çawa tu li ser erda Allah Teala bê û tu ji Allah re bêjî bila qanûna te eleqa xwe min newênê, ez ê qanûn û nîzama çêkim. Ma zalimtiya ji vê meztir, nankorî û kafirtiya ji vê meztir heye? Kafir ew e yanî ku qanûna Allah Teala qebûl nake û ji xwe re qanûna çêdike. Demokrasî mana wê çi ye? Dibê bila egemenlik qayîsi şarsi ji milet re bê. Milet jî me bike wekîlê xwe em qanûna çêkin. Ê Allah Teala jî dibê hakimiyet ji min e ye. Heqê Allah Ku qanûna çekê wî heqî ji xwe re dibin. Komûnîzm, sosyalîzm çi ye? Ew jî qanûneke beşerî ye, însana ji xwe re derxistiye. Li ser erda Allah Teala meydanê ji Allah re dixwîne. Hewana tu dewletekê dibî. Tu qanûna wê dewletê tu qebûl nekî tu bê ez ê ji xwe re qanûnê çêkim. Wê dewlet çi ji te bike? Ka bêjim. Tu li kîjan dewleta dinyayê bê? Tu li Almanya bê, tu li Ewropa bê, tu li Amerîka bê, tu li Tirkî bê, tu li kîjan dewletê bê? Qanûneke wê heye. Wa însanê wê dê, serekê wê dê qanûnek çêkirina. Gundek, bajarek rabê, bê heyran vê qanûna we qebûl nakin, em ê ji xwe re li gundê xwe, li bajarê xwe qanûnekê çêkin, anayasakê, mehkemekê, mektebekê em ê çêkin. Dewletê bi eskerê xwe, bi qeweta xwe, bi sîlahê xwe, bi tank û topê xwe were wî bajarî bi erdê ve pehn kê. Yê new nokê belê. Yaw ev heq heqê heqê Allah Teala ye. Ê hûn dewlet in, hûn partî in, hûn orgut in, hûn jî li ser erda Allah Teala hûn vî heqî we ji Allah Teala standiye. Hûn dikine destê xwe de. Çima ku yek li hember we qanûna çekê hûn serî wî diperçiqênin lê hûn bê ka em ê qanûna li hember Allah Teala çekin bila bila bi heqê me bê. Na heqekî wey wilo nîne. Ayê ku wilo bike ew dibê taxût ew dibê kafir.